Ebde'u bismillahî musteînen radin bihî mudebbiran muînen welhemdulillahî kema hedana ila sebîlil heqqi wectebana ehmeduhu subhanehu ve eşkuruh ve min mesawî emelî estagfiruh ve esteînuhu ala neylil rida ve estemiddu lutfehu fîma qada ve ba'du innî bil yeqîni eşhedû şehadetel îxlasi en lâ yu'bedû bil haqqi me'lûhun siwe'r rehmânî men celle an eybin ve an nuqsânî ve enne xeyre xelqihî Muhammeda men câena bil beyinâti vel huda rasûluhu ilâ cemî'il xelqi bin nûri vel huda ve dînil haqqi salla aleyhi rabbuna ve mecceda vel âli ves sahbi dewmen sermeda. Di çawa teamulê digel Xwedê Teala keyî? Giringtirîn pisyar ku me gulê bibîtin jiyana me hemiyê de. Çunkî gelek tiştê tey digel me de di vê jiyana henê de. Bes hemiya giringtir em digel bijîn di vî kewnê henê de Allah e. Allah ciwantirîn û mezintirîn nav e. Û Xwedê Teala ji hemiya hejîtir e bo evî navê henê. Ji hemiya yê tazetir teamilê digel te diket Xwedê Teala ye. Tu nabînî ebeden ev rehemtir, nermtir, dilovantir, baştir ji Xwedê Teala eger serederiyê digel te biketin. Û tiştê xerîb em hest pê nakin vê çendê ku Rebbil Alemîn rojane rojane serederiyê digel me diketin cûr û enwaê serederiyê yê ciwan û taze. Cara hey dê me sitare ketin. Cara hey dê keyfa me înîtin. Cara hey dê rehmên me bedin. Cara hey dê dete me. Cara hey dê xarinê û vexarinê dete me. Cara hey dê dê rehmên me bedin û ebeden li hîviya cezaekî û muqabilekî nîne. Çunkî eslen em neşên tiştekî faydey xwe li Xwedê Teala bikeyn. Ma ew çi tişt e li dev me hey û li dev Xwedê nebîtin? Nîne ebeden. Îzin bo çî pa Xwedê Teala evê hemiyê digel me diketin? Çunkî Rebbilalemîn wedûd e, heş ebdê di xwe diketin. Hezjêkirina wî ya bê sinor e. Merdîniya Rebbilalemîn, Rebbilalemînê merd e, ew merdê ku merdîniya wî çi dimahî bûne hey. Û kes wekî wî teamul û serederiyeka durist ger mexlûqata naket ebeden. Digel hindê jî ku Xwedê Tealayê zengîn e û yê bêminet e ji mexlûqata û mexlûqatit feqîr in. Ya eyyuhen-nas entumul fuqerâ'u ilallah wellâhu huvel ganiyyul hemîd. Eger hat û Rebbil Alemîn vê ezameta xwe ve û vê rehma henê ve, vê merdîniya henê ve, hosa rojane teamilê û serederiyê digel me diketin. Wellahî, pêdivî ye em bizanîn kanê em çewa dê serederiyê û teamilê digel Xwedê Teala kên. Ez behsê teamil û serederiya am nakem ya giştî ku rojane em zikirî û îbadetê dikin. Ne, teamil û serederiyeka dî heye deqîqtir e û hîrtir e ji vê çende henê. Pêdivî ye em bizanîn ka çewa teamilê di digel Xwedê Teala kên. Tu di çawa teamilê û serederiyê digel Xwedê key eke Rebbilalemîn tu sitare kirî. Eger Xwedê Teala tu sitare kirî, hez diketin tu hediye û diyariya wî qebîl bikey. Hediya wî çi ye û ez di çawa qebîl kem? Tu di çawa teamilê û serederiyê digel Xwedê Teala key eger wî tu sitare kirî. Heta eger Xwedê Teala tu sitare jî kirî, çêdibîtin ev sitare ya henê, ev sitra henê carekê Rebbilalemîn ser te raketin. Yanî bo mudeyekê dî piştî mudeyekê dî ser te raketim. Bes hindek tiştê tey eger tu bikey ev sitra hene ya Rebbil Alemîn berdewam dê li ser te mînitin. Belkî heta qiyametê jî dê digel te bîtin. Çawa? Tu dê çawa teamilê û serederiyê digel Xwedê key eger tu sitare kirî? Rojane tu digel xelkî diaxivî. Bes tu dê çawa serederiyê digel Xwedê key eger tu digel Xwedê axiftî? Eger tu digel Rebbil Alemîn axiftî, rêkeka diyar e hey ku mirov wê rêkê dê digel Xwedê Teala axivît Subhane we Teala. Eger te ev rêka henê bi kar îna, pişingî her daxwaziyeka hebît Xwedê didete te. Çêdibîtin gelek gelek ji wê daxwaziya te baştir û ciwantir jî Rebbil Alemîn bidete te. Çunkî Xwedê Teala ciwaba hemî kesa nadetin. Û bara bidir ji xelkî. Evê rêka henê bi kar nizanin û bi kar jî naînin. Erê tu hes nakey tu ji wan kêm kesa bî evê ku vê rêkê bi kar tînin? Tu dê çawa teamulê digel Xwedê Teala key eger tu digel Rebbil Alemîn axiftî? Baş e çi cara me pirsyar nekiriye ka em dê çawa serederiyê digel Xwedê keyn eger Rebbil Alemîn aciz bû? Acizbûna Xwedê Teala geleka dijwar e. Her tiştekî acizbûna Xwedê bikevîte ser ew tişt dê bi kamilî ji nav çîtin, dê pîç bîtin. Û ez ditirsim Xwedê ji min aciz bibîtin. Û eslen ez nizanim kanê nûke Xwedê Teala ji min yê aciz e an ne. Eger yê ji min aciz bîtin, ez dê çawa serederiyê digel Xwedê kem? Rebbil Alemîn Celle Celaluhu eger aciz bû, Ew hez diketin tu hindey tişta bikey yê diyarkirî wextê te kirin, acizbûna Xwedê Teala dê tamiriyêtin. Ne bes tewbe bi tenê, belkî teamuleka dî heye Xwedê hez jê diketin. Ev teamula henê bizabit ew e ya Xwedê ji te divêtin tu bikey û bi lez jî berî tiştekê dê rê bidetin, hingî dê acizbûna Xwedê Teala tamiriyêtin. Û bîlmunasebe Rebbil Alemîn Zîka razî dibîtin. Hinde tiştê bi sanehî ne tu dikey, Xwedê Teala dê razî bîtin. Bes pirsyar eve ye, Dê çawa teamulê digel Xwedê key eger Rebbil Alemîn aciz bû? Eger Xwedê Teala razî bû, hindekî ji xelkî hizir dikin, xelas vêca muhîme û kar bi dimahîk hat. Nexêr. Belkî ka çawa wextê aciz pêdivî ye tu bizanî dê çawa serederiyê digel Xwedê key, aha wisa wextê ku razî jî bû, pêdivî ye tu bizanî ka dê çawa serederiyê digel Rebbil Alemîn key Subhane we Teala. Çunkî wextê tu bigehiye razîbûna Xwedê ev e merheleyek e. Bes mana li ser wê razîbûnê û her berdewam Xwedê ji te razî bîtin, ev e merheleyeka dî ye. Eslen Tu dê çawa zanî ka nûke Xwedê yê ji te razî ye an ne? A ve pirsyar e. Çawa ez dê teamilê? Tu çawa dê teamilê digel Xwedê key eger Rebbil Alemîn razî bû? Û merheleyeka dî hey bilindtir e ji merhela razîbûnê. Merheleyeka dî hey geleka raqî ye, Rebbê min û Rebbê te nade te hemî kesa îlla kêmek tê nebin. Merhele ew jî merhela hezjêkirinê ye. Ku Xwedê heşte biketin. Hingî tu welê bêy bibîye xweştivîyê Xwedê Teala. Û hezjêkirina te li esmanî belave bibîtin. Li def hemî wan melaîketê li esmana jîn. Paşî hezjêkirina te bête xarê bo erdî. Û xelkey jî heşte biketin. Boçî? Çunkî Xwedê Teala heşte diketin. Bes muşkîle eve ye, gelek ji xelkî an hindek ji xelkî nizanin ka çawa dê teamulê digel Xwedê ket eger Xwedê hez jê kir. Belê, çawa tu dê teamulê digel Xwedê key û sere deriyê dê digel Xwedê key eger Xwedê Teala hez te kir? Çi rêk? Daîmen însan hez diketin seredana xweştiviyê xwe biketin. Û Rebbil Alemîn hindek mal yê danayî di erdî de bo xwe ku navê wan ayê kiriye mizgeft. Xweştiviyê di Xwedê diçin seredana van mizgeftê tenê dikin, da li ber destê Rebbil Alemîn bi rawestin, di van malê tenê ve. Û her melikekî û mezinekî jî usûl û adab û rêwresmê di xwe tey wextê ku ew kesê biçîte mala wî pêdiviya cêbecê biketin. Tu di çawa serederiyê digel Xwedê key eger tu çûyet mala wî ve? Êk ji wan kesayet ku nihênî û sirra çûna di mala Xwedê Teala ve dizanîtin. Dizanît wextê mirov diçe mala Xwedê Teala ve ka çi sirr û nihênî tê de heye. Biştin wellahî wextê min cerbandî û min tetbîq kirî her wekî ev êkemîn car e ji nî ez ê çime di mala Xwedê Teala ve. Çime di mizgeftê ve. Belê çawa tu dê teamulê digel Xwedê Teala key û serederiyê digel Rebbil Alemîn key eger tu çûye di mala wî ve. Ji wê roja ku însan bûy û heta ev roke jî, hestek û şiûrey navdayiya însanî de hey car bi ser de tê, car bi ser de nayê te xwarê, ew jî dibêjinê şerm. Her nabeyn nabeyn eva hel dev te peyda bî, cara hey tu dê şermê ji deyba bê xwe key, dê ji midîrê xwe key, îhtîmal hey dê şexsekî key hema tu her naniyasî. Eva adî ye û heta nû kesî tiştê xerîb nîne. Bes tiştê ecîb, pî ecîb eve ye ku Rebbil Alemîn hindey cara şermê ji me diketin. Erê wella hindey cara Rebbil Alemîn şermê ji me diketin. Û min jî ev çendeha nezanî, bes hedîsa Pêxemberî ya nîşa me day eleyhî selatû selam êk ji hedîsêt mezin ê Pêxemberî eleyhî selatû selam. Ew kî ji hedîs e? Û ez dê çawa teserrufê û serederiyê kem eger Rebbil Alemîn şerm ji min kir? Tu di çawa teamulê û serederiyê digel Xwedê Teala key eger Rebbil Alemîn şermiş te kir. Ev babetê tenê, ev çend babetê dikêm, ev ê di min gotî nûke û geleyî babetê dijî, ev e ew in yê ku di vî bernameyê de em dê bo êk û du bêjîn înşeallah. Û ev e çêdibîtin êkemîn car e ku wisa tu gulê bî. Geleyî carê te ew gulê bî mamosteyekî ayînî, em çawa serederiyê digel deybabê xwe bikeyn, çawa serederiyê digel eyalê xwe bikeyn, digel cîranê xwe bikeyn bes yê ji hemiya girîngtir. Û em îhtîmamê bideynê Rebbil Alemîn Subhane we Teala. Çawa tu dê serederiyê digel Xwedê Teala key? Çawa dê serederiyê digel Rebbil Alemîn key? Em çi şêwaz serederiyê digel Rebbil Alemîn bikeyn Subhane we Teala? Ev serederiya henê ya çawa bîtin? Ev ew e ya ku di helqê di bihêt de tu dê zanî biîznîllah. Digel me be bo xelekên bihêtin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.